Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana zamanekî padîşahekî û dora wî wezîr hene dertin digerin teftiş dikin. Diçin cîkî dinêrin yekî extiyar ku nikare binê xwe de bi rê de here way dara datîne. Diçin ba wî extiyar selam aleykum, aleykum esselam pirsa hev dikin. Padîşah jê dipirse dibê xalo, kalo dibê tu çi dikî? Dibê wela weke ku tu dibînî ez dara datînim. Padîşah dibê xalo Xwedê ji te razî be tu extiyar î, îdî pîkî te li hafa gorê ye, te here mala ji xwe re rûnî, ka çi îş te dara ketiye û vê dara ku tu datînî jî tu meyvê wê nikarî bixwî çunkî emrê te ewqat têrî nake. Dibê paşayê min tu wisa dibêjî? Dibê belê. Ê dibê paşayê min ka îcar li min jî godarî bike. Dibê paşayê min dinya rokî tenê nîne. Binê ê beriya me dara danî, me ji wan darê wan me fêkiyê wan xwar. Em binê siya wan rûniştin. Heywanê ku difirin çûn ser wan dara rûniştin. Heywanê dinê pelê wan xwarin, me darê wan kir êzing, kir pace vesaîre. Ez heft heşt salî bûm dibê ez çûm ser dara min fêkiyê wan xwar. Îca dibê em ê jî dara deynin ji bo ku ê piştî me jî ji wan darê me feyde bibînin. Ez jî texmîn dikim ku ez ji vê darek datînim ez jê naxwim. Qey gere her tiştî meriv ji bo xwe bike. Ewla wî ji bo Xwedê, paşê ji bo însaniyetê, ji bo dinyayê, ji bo doxayê gere meriv dam lê xizmet bike. Dinya ne rokî tenê ye. Kî hema ku emrê wî ji belî aşkî derbas bû ku got ji mir çi lazim e, cehenema dinyayê kirî, cehenema însane kirî, nabe kî viya. Ku wiha dibêje kêfa paşa pir tê. Dene berê ku paşa diçûn ciya, kîskê piçûçik zêr tê de bûn, deynî du heb bûn, sê heb wan zêrê piçûçik ku kêfa wan jinkê însanan re batna didan wan. Paşa zêr kîskekî zêr dide wî extiyarî. Dibê gotina te pir xweş em çû aşte vî kêskê zêr. Wî extiyar radike wî kêskê zêr dibê paşayê min, paşa dibê belê kalo, xalo. Dibê binê te got ji vê darê fêkî jê nexwe. A binê dibê hê roja ewil e awa min fêkî wî jê xwar. Îdî ez bimirim jî xem nîne wa min fêkî jê xwar. Heta piştî min jî îdî çiqa însan ji vê darê feyde bibîn ew jî artî kar e. Te digot tu jê naxwî, binê wan jê xwar. Ku wiha dibe daha jî kêfa paşa tê. Paşa radibe kîskekî dijî didêkê. Paşa kîskekî zêrê dijî didêkê, xalo dibê paşayê min dibê çi ye? Dibê binê te ji min re ewil got kî tu ji vê darê ji xwe fêkî naxwî, tê bimirî herî emrê te têrê nake. Min jî ji te re wiha got. Binê dar gava ku tê zemanê wî tê wextê ku meyve digire salê carkê meyve digire. Ti dar salê du caran meyve nagirin. Binê vê dara ku va hê nû îro min daniye îro hê roja ewil e bû deheb meyve digire. Bû deheb kîskê zêr ti dî min. Ku wiha dibê paşa hê jî kêfa wî tê, paşa radibe ez kîskekî di jî didêkê û dibê wezîr rabe em ji vir herin. Quran wê xeberdana xalo li xweşa me here ez ê van kîskê zêra te bidim xalo. Îca gelê însana ev ya hikayekî bû. Hinkî ders tê de hene ku meriv bixwaze jê bistîne wan dersa. Em li kalo godarî kin, em li xalo godarî kin ku dinya ne rokî bi tenê ye. Gelê însana gava ku me li mêj kir, em duzgin li mêj kir. Gava ku me îbadet kir, em duzgin îbadet bikin. Gava ku em bi rê de çûn, em nebêjin cehenema vê cehdê kirî, em kaxizê xwe wan navêjin, poşetê xwe wan navêjin wan rasta. Maalesef dervayê kirine quzilqurt hiştine. Di jinka re dibê çima tu davêjî yaw dibê îşê çopçî çi bira paqij ke. Kuro ne ji te re dibêjin însan însan. Ji me re dibêjin însan. Gere ferqa me û heywana ji hev hebe. Em ji însana re sagîlî bin. Em nebe ji emrê me derbas bîye em ji vî xaloyê dersekî derxin. Binê paşa mikafat da xalo gavak em dersekî ji vî gotina xalo derxin Rebê alemê jî bi mikafatê xweşik bide me. Bi hêviya ku em ders ji vê hikayê derxin û te bimînin di xêr û xweşê de û temam emanetê xwe da bin.